Bugün Türkiye siyasi tarihinde yeni bir sayfa açıyoruz. Pêşnivîsa yasaya çarçoveyê nihal Parlemena Tirkiyeyê û ji 12 xalan pêk tê ku belgeyek hukûkî ye şert û mercên girtiyên ji doza pekekê zelal dike. Ger yasa were pesendkirin, rê li azadiya bi hezaran girtiyan û vegera şervanên pekekê jî vedike. Heviya me ew e ku aştiyekê bi rûmet em yê her tim dixwazin, 45 sal em yê dixwazin, tenê bi serxan dixwazin. Aştiyekê bi rûmet em dixwazin, ji birî zêdetir tu tiştekî em naxwazin zaten. Li gorî naveroka pêşnivîsa yasaya çarçoveyê, kesên ku beriya 2005 hatine girtin li derveyê wê dimînin. Nîdayê Tezer, şervanek pekekê bûye û 31 sal berê li metropolek Tirkiyeyê hatiye girtin. Birayê wî Remezan ji bo rewşa wan hîn bike ka ew jî tên berdan an na serdana komelê xizmên girtiyên siyasî dike li bajarê Amedê. Daxwaza Remezan aştiyeka bi rûmet û azadiya hemî girtiyên siyasî ye. Girtiyê 2005 şunda divê em ê berderin, yanî tu navareka tu tiştekî tu neyî. Tenê tiştekî tînin ziman, bira pek kesî la dawan çekê xwe na deyne. Tamam, em jî di wî warê danin. Lê devlet çi gav havêtiye? Tu gav li ortê tu tiştekî tu neyî. Çavê gelek melbatan li yasayê ku were qebûl kirin. Lê hin kes hene ku baweriya wan bi dewletê nîne. Yek ji wan dayika Safiyeyê ku kurê wê Cudî piştî şervaniya 12 salan 2 sal berê li Hewlêrê hatiye girtin. Kurê min yek asker bî yê gerîlo bî. Yê askerî kir yê dijî gerîlo bî. Min ê çi bikiro? Min gehartiye qorşî hev bîne. Min ê çi bikiro? Vê cî em barişê xweş dixwazî. Wek hevî em dixwazî. Bersa îdî. Cudî salek berê hatiye berdan û li Slêmaniyê dijî. Lê dayika wî ji pêvajoyê nebawere naxwaze Cudî vegere Tirkiyeyê dibêje ger derfet hebe bilahara Ewropayê. Piştî kurê me ev xizmeta kirî ji xwe re. Ji ber gelê xwe de, ji ber şerefa xwe de, ji ber navîsta xwe de. Ji ber axû û gelê xwe de kurê me çat heyata dinyayê de naxwazim kurê bê teslîm bê, teslîm nebû ew mezin bê hemî vê re. Heta sisê jî hene min vê kurê min bê. Kurê min noyê jî. Li Amedê jinên ku rêxistinên sivîl de cî digirin bi pêşengiya tevgera jina azad li ser yasaya çarçoveyî daxuyaniyek dan. Hate xwestin divê jinên hikûsan jî di nava avakirina yasayê de cî bigirin. û ji bo avakirina civaka demokratîk jî lijneya çavdê riya jinan ava bibe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.